Li çiyayên bilind roj vedide. Roniyên zer ên rojê dibin hêşînahî û li xwezaya Kurdistanê vedidin. Ji ber gihîştina van roniyan û xwezaya dewlemend cur bi cur dibin nebat û riwek. Siyabo. Li xwezaya Colemêrgê hem wekî tameke xweş hem jî wekî dermanekî xwezayî şîn dibe. Bi hemû taybetiyên xwe Siyabo dibe rengek û li welat vedide. Bi guşeguşekê diherikin cem. Berfa ku dil daye çiyayan heliyaye û mirov pê li dewsa şopên berfê dikin. Her dewsa wê de giyayek, nebatek şîn bûye. Çanda mehên biharê de bi vejîna xwezayê re rengên welat dibişkivin. Nebatên cur bi cur hêşî dibin û welatî berê xwe didin xwezayê. Ji ber girêdana welatiyan a bi xwezayê re ji gelek nebatên sirûştî sûd werdigirin. Yek ji wan herêmên Kurdistanê ku bi xwezaya xwe dewlemend e, bajarê Colemêrgê û derdora wê ye. Ji ber çiyayên wê yên bilind li her deverên wê hêşînahî heye. Di meyên hênîk ên biharê de nebatên endemik şîn dibin û welatî ji piraniya van nebatan sûd werdigirin. Ji wan nebatên ku li herêmê bi nav û deng bûye, Siyabo ye. Di meha Adarê de hêdî hêdî kulîlk û nebat dibişkivin. Heta mehên Nîsan û Gulanê nebat mezin dibin û dema wan a berhevkirinê tê. Dem hatiye. Pêrivanan berê xwe daye zozanan. Şivanan keriyên pez dane pêşiya xwe diçin nêçîrê. Colemêrgî jî derdikevin derve û didin pey şopa Siyabo. Ev nebateke wisa ye ku nayê çandin. Li xwezaya Kurdistanê ji xweber şîn dibe. Ji xwe ji ber vê yekê tama vî nebatî têra xwe xweş e. Şêniyên herêmê di nav xwezayê de derdikevin ger û geştekê. Her çiqas armanca wan komkirina nebatê siyabo jî be, rojeke wan di nav xwezayê de derbas dibe. Da ku siyabo bixin navê pêşmalkekê bi xwe ve girê didin. Di destê wan de kêreke ziravêk û di pey siyabo de. Siyaboyê di nav giya û qirşan de şîn dibe ne zêde mezin e. Yên ku zêde pîr bûne nayên birîn. Ji ber ku tama wan ne zêde xweş e. Jinên kedkar bi kêrikên di destê xwe de didin bin nebatê siyabo. Gelek siyabo berhev bikin divê têra xwe bigerin di nava xwezayê de. Heke wê rojê bextê wan lê dabe û pêşmalka xwe tije siyabo bikin, welatî êdî berê xwe didin malê. Belê, berhevkirina wan qediya lê karê amadekirina siyaboyê ji nû dest pê dike. Piştî ku welatî siyabo tînin malê, siyaboyê ku hatî parzûnkirin dîsa dixin nav teştekê û têra xwe xwê berdidin ser. Piştî ku siyabo sar dibin, êdî divê bikevin nava galonan. Ji ber ku ji bo zivistanê tê amadekirin, di nav galon de jî xwê li siyabo tê reşandin. Herî dawî devê galonan baş tê şidandin û êdî wê di bin erdê de werin veşartin. Di mehên zivistanê de ev galon ji cihê xwe tenê derxistin û tê xwarin. Siyaboyê ku teze tê xwarin jî pêşî tê kelandin. Di wê navberê de çend îsot û pîvazek tê hûrkirin. Da ku tama xwarinê xweştir bibe goşt jî tê hûrkirin. Herî dawî jî siyaboyê ku hatî kelandin baş tê guwaştin û tê hûrkirin. Pêşî îsot û pîvaz tên welandin. Paşê goştê hûrkirî dixin nava rûnê sorkirî. Piştî ku goşt hinekî sor bû êdî dora siyabo ye. Bi siyaboyê re hinek avbacan û biharat jî dikevin nava xwarinê. Xwarin hinekî tê tevdan û devê beroşê tê girtin. Piştî ku xwarin baş keliya binê wê tê girtin û vaye xwarina tamxweş a herêmê amade ye. Em her sal heyva Nîsanê, Gulanê em têne va çiyayê Geverê, Zîniya Sêvê, Berdereşê, Navgeliyê, Doskiya, Êkmalê, piştîngê Berdereşê em tên va çiya bo xwe siyaboyê berhev dikin. Em het seherê tên heta êvarê em dimînine vêrê piştîngê em diçine mal em bo xwe hilbêjirin. Roja di paştirê jî em bo xwe zer dikin. Xwe dikin kene qudîla de. Piştîngê em bo xwe vedişêrin kene bin axê de heta zivistanê. Zivistanê jî em dêrê xînin bo xwe dikene nav rûni, dikene nav penîrê de. Qavaltiya em dixwin. Faydê tê jî gele hene. Bo tansiyonê, bo şekerê. Hêjayê gotinê ye ku giyayê siyabo li herêmê dikeve nava penîr de jî. Welatiyên ku ji tama siyabo hez dikin, penîrê xwe bi vî nebatî xweştir.